Bîner û temaşevanên bernama Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ya bernama Civat taybet e bi daxwaza hin aliyên Kurdî bi destpêkirina danûstandinan li gel rejêma Esed. Ev mijar wê li gel her yek ji xanim Esmehan Dawûd, endama Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya ENKS û Mamosta Abdurehman Şêxê, endamê Desteya Rewşkerî ya Partiya Demokrat a Kurdistan, Sûriya werê gotûbêj kirin. Xanim Esmehan ez ji cem te dest pê bikim. Eva bûye demeke ango dema dawî de danûstandin li gel rejêma Esed dest pê bikin. Di vir de pirsiyarek heye, ew daxwaz piştî çi hat? Piştî derbasbûna heft salan ji şoreşê, qurbaniyên ku jimara gihişte 500 bêhtir ji 500 hezar kesî ku ketin, wêrankirina tevayiya bajarên Sûriyeyê bi giştî, ez ê bême ser Rojavayê Kurdistanê, wêrankirina bajarên Rojavayê Kurdistanê jî. Ji ber çi? Piştî ve qet tişte nûke daxwazeke bi vî rengî hat. Belê. Ji xwe ev partiyê ê ku ne ne yek tevdemê wan çêkiriye, ew partiyê Hereka Kurdî ê berî ê ku ji devrî Encumena Kurdî û hinek nêzîkî tevdemê ne û hinek ne nêzîkî tevdemê ne jî ê ku îro ro daxwaza vê bangê dikin cihekî dilxweşiyê ye ji hisekî netewî daxwaz dikin dixwazin Hereka Kurdî bigihê hevdû nêzîkî hevdû bibe karibin çareserîkê di wez'ê Kurdî re mantiqê Kurdî bibînin. Lê wextê em bên û li xwe vegerin ev 60 salê rejîma Beşar û bavê wî desthilatên li ser wed'ê Sûrî, li ser dewleta Sûrî. Me ti hêvî û rokê me ti îşare jî nedî ku ev rejîmaya ke dixwaze ew dilê wê heye mafê miletê Kurd ne biçûk û ne mezin bidêyê. Yanî derfet ji rejîmê re hatin ku mafê miletê Kurd bidê wek ji 2004 di wextê raperîna Qamişlo çêbû menatiqa mintîqa Kurdî bi tevayî pê ket û dinya xerab bû me digot belkî vê neqlê rejîm tiştekî bide Kurda lê me dî xwe ker kir û û nêzîkî mafê miletê Kurd jî nebû. 2011 di wextê ku şoreşa Sûrî pêk het, ku rejîmê wextê ku bixwestaya Kurda cuda bi ku mafê wan bide wan û belkî em nebana şirîk di vê şoreşê de jî mafê milet ku tê Kurd bigihayê û belkî ji rejîmê jî rûyê baş baya wextê ku qismek ji miletê Sûrî ê ku Kurdî cuda kiriba şoreşê wê ji wî jî baş be bes lê me dît wextê ku derfet destê wî de hebû karîbû bidaya neda. Lê îro piştî ku em dibînin piştî heft sala wek te kerem kir ji wêrankirinê û kuştinê û û heme tiştek di hundirê Sûrî de nema, piştî ku çareseriya Sûrî ji destê rejîma Beşar derketiye û ne destê rejîmê de ye ne destê miletê Sûrî û tevayî de ye. Û û nuqtayek din û rejîmê daxwaza guftûgoyê bi bi Kurdan re nekiriye. Daxwaz kiriye ev ev partiyana ban dikin ser asasê daxwaza a rejîmê di daxwaz kiriye li Qesedê guftûgo bike wek beşekî eskerî. Daxwaz nekiriye ku hûn guftûgo bi Kurdan bike ji xwe ne qala Kurdan kiriye û ne û ne mafê Kurdan dide wan. Ê me em bê hêvî ne. Daxwaza partiya pêşverû ser çi binemayekê hat? Ser a ser wextê ku ban kiriye ji Qesedê re fikra wan de nû wê karibin guftûgo bikin. Lê wextê ku pêşverû û ew partiyê din ku ban dikin wextê ku hepkî li xwe vegerin Guftûgo bi rejîmê re ne wilo wê bê. Ana mala kurdî, em mala kurdî ji hev ketî ye. Partiyên ji dervî encûmanê hene, ê ji dervî tevdemê hene, tevdem heye. Got gi mafê miletê kurd gi neyê di lîstakê de neyê kitibandin û hazir nebe û ev kiryarên PYD'ê nesekinin, erdiyê çê neke, em nikaribin li hev dû rûnên, em nikaribin bitefeqin, em projeya PYD'ê îro ro tişkî kurdî tê tune, îro em û PYD'ê berdûr herin ba rejîmê, ka em ê çi lîsteyê biqedimînin? Ma re tiştek asasek hebe ji xwe divê em wek mala kurdî bi tevayî li hevdû rûnên, em karibin bitefeqin ser lîstakê, em karibin çima talîbê xwe biqedimînin. Ez ê mamoste Esman zê ême ser wan hûrgulîyan yê ku tu behs dikê lê destpêkê de dixwazim biçime cem mamoste Ebdurehman jî. Mamoste rijêmeke ku bêhtir ji 70% Sûriyê wêran kiriye, tawanên cengî di derheqê miletê xwe de encam dane, bêhtir ji 500 hezar kesî kiriye qurbanî yê ku binçav kirî yê ku kuştî. Ev ev daxwaz li ser çi esasekê ango li ser çi pîvanekê û pêwerekê pişt bi çi girêdaye ta ku daxwazeke bi vî rengî ji rijêmeke wiha dike? Spas ji te re. Gelek spas mamosta. Mamosta Ismahan re hazir bûnayê. Berî her tiştî em pîroz dikin jî li gelê xwe û li hevalê xwe û li partiyê xwe damezrandina yekem partî li nav Kurdê Sûrî li Kurdistana Sûrî 61 salî li ser derbas bûye. Mamosta ev daxwazên îro tên kirin li Kurdistana Sûrî mesela guftûgo li gel rejîmê mesela guftûgo di navbêna partiya de di wextekê tê wextek gelkî nazik piştî wek te kerem kir ew kuştin û wêrankirin û xerakirin. Lê tiştek li vir heye îro rejîm dihisi bi hêzekê, dihisi bi qewetekê piştî ew meseleyê eskerî û serkeftinî eskerî kirin li hewldorî Şamê wek dibê paytexta Sûrî û ew dibînî îro ew opozisyona Sûrî zeîf e, lawaz e û di wextê de jî dibîne îro Qesedê jî ew wek PYD wek baskê wê eskerî ew jî di zeîfbûnekê de piştî şikenandina Efrînê û ew mesela Efrîn û derbasbûna Tirka rejîm dixwaze va mesela ji xwe îstiglal bike wek vextekê bike îro li Kurdan û Kurd taban wextê wî daxwaz kir wî got ya di riya dan û stendinê de Herêmê destê Qesedê de ew ê têk em ê ez wan bistînim ya di riya qewetê de ya di riya danûstendinê de. Nama wî xuya yî in wek min çawa Ğûta stend, min çilo hawîrdorî Şam leşgerê min taban bi alîkariya wek wê hulefaî min çilo xist bin kontrola xwe ez karim herêmê Kurdî jî têxim bin kontrola xwe bi hêzê xwe yê eskerî. Lê em Kurd Em Kurd li xwe vegerin, Kurd çilo em ê guftûgo bi rejîmê re bikin, li ser çi esasî, li ser çi bengehê em ê bikin. Wek hevala me Esmahan jî kerem kir, berî her tiştî mala Kurdî li ser hev e, ne li ser hev e mala Kurdî. Em sê çar beş in, PYD tev dem beşek li halê xwe yî daxwazînî wan tiştî wan li hal e. Encûmena me heye li hal ew tiştî me û daxwazinî hev û girêdanê me jî Opozisyona Sûrî re ye. Em beşek ji Îtîlafa Sûrî ev jî nuqtak e û wek dibe hevbendiya Kurdî heye û mesela pêşverû jî heye ew jî partiyek îro serbixwe ye ne tevdem e ne encûmen e ne hevbendî ye. Partiya Pêşverû ji demek zû di behs dike mersela guftûgo û çareskerina pirsgirêka Kurdî û li Şamê ew berê ew Eşkere dibêjin, ew eşkere daxwaza xwe dibêjin. Lê em Kurd ji bo em tiştna bi dest xwe xin, Kurd divê berî her tiştî em Kurd karibin tertîbekê heger em karibin bidin mala Kurdî ya din di bin îtarê dewlet. Divê dewletek hebe, raî be, li ser tiştê em û nîzam be, em îtîfaqê bikin. Çê nabe Îro ji bo çi em Kurd em encûmen dibên Cinêv? Cinêv ji ber ku bin siya dewleta çêdibe. Ew dewlet ew ê mesela Kurdî çareser bike wek çilo mesela Sûrî çareser bibe a Kurdî jî di navê lê di bin riayetek duwelî de ye. Dewletê zulhêz ê li dinyayê tev de peşdar in li Cinêvê wextê ey tişt ji bo Kurda destketinek ji bo Kurda çêbibe ew dewlet ew Zemanê didin mafê Kurdî. Lê em herin bi rejîmê re. Dixwazim amaje bi tiştekê bidim. Ev daxwaza ku hatî kirin, bêguman ev pêşniyar yan ku hatî kirin piştî wê daxwaz hate kirin. Ji çi derhat derencamên bijin civîneke navbera Wehdê û ya Pêşverû de hate derkirin. Daxwaz hate kirin baş e ew partî bi çi rengî şirovê li rewşê dikin da ku yan bi tenê ji bi berjewendiyên kesî yan ku hizbî Bîr dikin heta ku daxwazeke bi vî rengî dikin? Na ê min di raya min de ê wan ew nerînê wan ji cuda ne ji ê encûmenê. Belê. Nerînê pêşverû jî û ê wehdê jî cuda ne ji encûmenê de. Ê wan ji berê de ev fikir li gel wan heyî mesela dan û stendina bi rejîma Sûrî dibê bê kirin. Lê ê me em dibînin rejîm wextê îro nameyê rê dikî heger di riya ew kesnê hatin Qamişlo wek Mês Kirêdî û Mehmûd Mer'î û ew Ew ji qîbel rejîmê hatibûn. Wan dixwest wek bi erebî dibêje cest nebe tişekî ji tevgera kurdî re ka bê tevgera kurdî çi dibêje li ser danûstendinê. Lê em dibêjin heger tu wer waqi û heqîqet danûstendin bi vî rengê ha bi rejîmê re na bi rejîm hîn mersela wî çareseriya eskerî difikir a leşgerî ye. No ez bûme bi hêz ez min gelek Bajar û bajarokê Sûrî bi dest min ketine, wek çilo min ji rejîmê stendiye, min ji opozisyona Sûrî stendiye, Dûma û xeyrî Dûma, ez karim Rojavayê Kurdistanê û Kurdistana Rojava jî û ew dibîne ino PYD lawaz bûyî di vê demê de, PYD jî dixwaze xwe xelas ke, ew jî pêşdibaz dide, piştî astengî cêr çêdibe ji Tirka û Tirk wek dibe gelek zixûtat dikin û ez wek çilo min Efrîn Rêzgar kir ji PYD'ê, li gor Tirk dibêjin ez ê heta Cezîrê Qamişlo ji vî rengeyan bikim. Belê. Ê fe îro tevgerek navdewletî jî heye ji bo vê mesela hat. Lê ez dibînim em encûmen, em encûmen divê qebûl nekin danûstendina rejîm ille di bin siya dewletnî mezin ew zemanekê bidin gi mafê Kurdî, mavê mafê Kurdî divê di destûra Sûrî de were wek Kurd hene lê Kurd bi haceta wek divê piştgiriyê ne. Kurd bi haceta Qewetekê ne. Em em û PYD ne wek hev difikirin. PYD di programa wê de mesela Kurdî û mesela Kurdistana Sûrî tune. Lê em encûmen em encûmen ne wilo difikirin. Heta pêşverû ne wek PYD difikire. Heta Wehdê ne wek PYD difikire. Heyî cudabûn heye. Lê xwedê heger em vegeriyana eger ew merceiya Kurdî a çêbû ak çêbû PYD jî yek jê bû, pêşverû jî hebû, Wehdê jî hebû heger ew Ew merceî maba heta îra roja îro ew ê rewşa kurda ew ê gelkî baş ba. Merceîyek me kurdî hebû em ê lê vegeriyane ew merceî wê çi iqrar dikir ew bû. Wê. Baş e Mamoste Ebdurehman. Xanim Esmehan, te behsa lawaziya yekrêziya nemala kurdî kir ku tert û bela ne, tu partî li ser hev nînin. Pirsiyarek di vir de heye, ev daxwaza ku wehdê û teqedumî di encama Em bêjin civîneke rawêjkarî de ku hate derkirin dikin, bi nirîna te heta çi radeyekê ji erêniyê, îcabiyetê nêzîk e yan jî daxwazeke şaş e bi hemû pêweran û bi hemû pîvanan û bi vê daxwazê ev daxwaza han xizmeta kîja alî bêhtir dike? Aliyê xizmeta rejêma Beşar El Esed dike yan jî xizmeta em bêjin bi giştî doza gelê Kurd dike? Bi rastî daxwaza pêşverû hebekî wilo tenaqud jî tê de heye. Belê. Mamoste Hemîd wê rojê digo yek alî çê nabe her guftûgo bi rejîmê bike heger em mala kurdî tevlî ne yek bin û ev aya şixaliyek rast e. Belê. Lê ana di wed'ê îro de çi ka wê çilo em wek tevgera siyasî me çilo bi yek lîstê bi yek metleb bi yek daxwazî herin ba rejîmê. Gi îro ro meselen mamoste Hemîd dibîne gi PYD çi dike di serê miletê kurd e. Heta niha girtin, lêdan, heta va ser tarî destê xwe hatîn ser mal û milkê xelkê, xwendin yanî tiştek di hundirê yanî di hundirê menatiqê kurdî de PYD'ê tiştek ser hevdû nehiştî. Bingeha menatiqê kurdî bi tevayî xera kiriye ne ê me bîna yanî dikaribê ê heyata jiyana a rojane a siyasî hemû rawestandî. Di vî wextî de ka çilo dikaribe bi hevdû rûne? Proja a kurdî di hundirê di nav PYD'ê de çi ye? Daxwazê wan çi ne? Îro ro em herin barê cîmê me çi bi hevdûr guftûgo bikin? Û a di dua jî yanî çareseriya Sûrî îro ro nema destê rejîmê de ye, destê ev dewletên mezin de ye, destê ê xwedî rol de ye, ê herêmî û ê navdewletî de ye. Em dibînin mafê miletê kurd heger Di nav, di bin, di ji xwe nav mafê miletê kurd li halê xwe çê nabe, divê nav çareseriya Sûrî bi tevayî de be. Mile bi kurdî ev beden cuda nabe ji ji Sûrî tevayî. Divê di riya opozisyonê re be, divê di riya Umma Mutehîda re be, divê riya van dewletê zûlhêz de be ê ku îro ro te'b bi Sûrî dîtine, destwerdan tê dikirine, xisar di ber didîtine. Banga a pêşverû îro dike ez dibînim bangek ne gelkî dîrase kirinin. Divê xweşik dîrase bikin û nas bikin û ev ev aliyê ku guman dikim li hevdûrûnên hazir in hazir in. Bêhtir bi aliyê şaşbûnê de diçe? Bi alî şaşbûnê diçe. Da wek daxwaz rast e. Bes wextê ku tu bê bê tetbîq bike. Ka wê karibe tetbîq bike. Pêşverû kare dextê li PYD'ê bike bê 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 xelkê negir. Xelkê nekuş. Bera ev encûmena kurd kurdî veger hemberê Qamişlo karê xwe bike bêyî tu dawa ruxseta li wan bike û bêyî tu wan bigir û bêyî tu bavê wan lê sînora. Doh nî destê xwe danî ser mala mamoste Fuad Elîko û Doktor Hekîm Beşar û û Brahîm Biro. Brahîm Biro çi pêşverû kare dextê lê bike bê wela malê wan wan venekin û çê nabe tu bera xelkê di bi zorê ji malê wan tu xelkê Efrînî ya bê bi zorê têxî. Ma re tişt hene ser waqe divê tu bi cih bînî, divê tu kare tu bi kar bînî heta tu kare bi here lîstakê biqedimînî ji rejîmê re tevlî ev rejîma ku tu emela me û hêviyê me tê tu ne ku bide û tiştek ji destê rejîma Sûriyê nemayî, çareseriya Sûrî bi tevayî destê dewletê mezin de yî, wed'ê Kurdî di nav de yî, ê me em dibînin. Ji xwe mala Kurdî derûra gelekî muhim e ku em karibin li hevdû bikin û em bitefiqin li ser lîstakê, ser daxwazna, lê em dibînin di vî wextê hanê de li bin teserûfatê PYD'ê ku îro ro rojane di heqê mafê miletê Kurd dike di hundirê Sûrî de gelkî zehmet e û zehmet e ku pêk bê, bes em bi hêvî ne ku îro ro ev ev partiyê gilo ban dikin ê ku dibînin nêzîkî PYD'ê ne ê ku xwe nabînin nêzîkî PYD'ê ku dext û fişarê bikin li ser PYD'ê ji bo karibin yekrêziya mala Kurdî bikin em karibin herin bi nîzamê rûnin û em karibin mafê xwe siwa Andriya muaredê de. de be, riya nedewletî de be, em karibin dewlet nav ji xwe bikin heval, em karibin mafê xwe bi cî bînin. Cihê dilxweşiyê û kêfxweşiyê yek îro ro em miletê Kurd karibin mafê miletê Kurd di hundirê destûra Sûrî de biçespînin. Ne piştegaliyê yek got ez bêm wela îro werzê heqê te bidim te. Mafê miletê Kurd di vê hundirê destûra Sûrî nuh de a got siwaen Beşar bi ana îro ro wextê ku dewlet qal dikin dibînin Beşar yanî cizek ji çareseriyê yî. Nabên ino hela bi çareseriya Sûrî destê Beşar de yî. Ew jî cizek ji hela Sûrî yî. Wek karibin yanî bi hevdû re îtîfaq bikin. Lê îro rû çi destê Beşar de tune nikare mafê miletê Kurd bide destê wan. Mafê Sûrî, wed'ê Sûrî bi tevayî destê dewletê mezin de yî. Em bi hêvî ne em karibin dewra xwe bilîzin wek ku wed'e dixwaze. Belê. Baş e mamoste Ebdurehman zibê me divte. Lê berî pirsa xwe rastî te bikim ez dixwazim bên me bîre Temaşevan nêje ku ew jî karin di rêya komentan ve ango te'lîqata ve pirsyaran arasteyê her du mêvanê min ê stîdyoyê mamoste Abdurehman Şêxê û xanim Esmahan Dawid bikin. Mamoste Abdurehman dema ku Efrîn ji PYD'ê hate pakkirin û jê vekişeha û rewşa Efrînê têk çû, piştî dirasbûna demekê PYD daxwaza derxistina kongreyekî niştîmanî kir. Daxwaza haştbûnekê em bêjin li Encûmenê Niştimanî yê Kurdî kir ku hengava berew wê arasteyê de bavêjin. Lê di dema niha de ev daxwaza ku tê kirin çi peywendiya wê bi vekişana çekdarên YPK ji Minbicê heye? Gelo PYD ango rijêm te her çende te amaje jî pê de dixwaze çi nameyê bigihîne ango PYD di vê derê de rijêm dixwaze Ve şikestina PD ango PD jê daxwaz kiribe pêşwext ku wê şikestina wê careke dî perdepoş bike jê re veşêrê bi pêşniyara em bêjin proseke din di nava cada kurdî de. Ya yanî PYD ev siyaseta wê bi vî rengê hane. PYD her her şikenandinekê de di her ji ber ku PYD hevalê xwe dixapîne, miletê xwe dixapîne. Yanî PYD ji bo çi ew ê ji Efrîna rengîn a gem navê dikin cineta Kurda ji bo çi ew neparist ji medfeî û ji top û teyarê Tirka û xwe ve nekişand wilo wek dibê birêk silmî birêk aştiyane diriya wesîta re çima li Minbicê ew ê xwe vekişîne û mentîqak erebî wan berê digo Kurdî ye ana dibê mentîqa erebî ye piştî Xwînrijandina heqas şehîd û xortê me Kurd va li va heremê erebî. Gava ew dikeve mewqeekî lawaziyê, ew dixwaze tim şanoka bike û nêzîkbûn wek mesela Kobanê. Li Kobanê jî DAIŞ'ê êrîşî Kobanê kir, serê 10% ji Kobanê ma. Ji Herêma Kurdistanê ji wê çaxê û cenabê Serok xwestin û alîkarî. Pêşmerge me çûn û wek dibê wê çaxê dîs DAIŞ hat şikenandin û hat xistin Kobanê. Eger îro jî ew dibîne gava ew şikenandin çêbû li Efrînê û wek dibe îro xwe dikişîne ji Minbicê ew dihisî yanî cî lê teng dibe ew dihisî dem nema dema yanî ew siyaseta wê û ew xapandina wê ji gelê Kurd re wek ken û tê xwanêkirin. Dixwazin lîskek din bikin, mesela kongrekî netewî û mesela yanî baş e encûmen ji kengî de ji wan dixwaze û çend îtîfaqî wan dikirin, îtîfaqiya Hewlêr yek û a du û a Duhok û û pêşverû doz li wan kir ji bo mesela yekrêziyê û hevalê wehdê jî terhnî wilo dikirin. Nake PYD xwe dibîne wek esker dişuxile, PYD xwe dibîne îro cêşek eskerî heye kare tadeyê û zordariyê li her kesekî bike ne li gor siyasetê wê be. Yanî ev astengayiye îro ji xelkê encûmenê re dike wek partî jî, wek qiyadat û wek milet jî. Heta di pariyê nanê wan de şerê wan dike û zixûtata li wan dike li wa gunda û li wa bajaroka. Yanî PYD nizane ew ê rokê bê ev dewlet û rejîm û Amerîkan ji ber ku sîqa siyasetê PYD ne heta ji qîbel va dewleta. Rokê bi rejîm re ye. Piştre dibe bi Rûsa re. Piştî Rûsa bi Êraniya, piştî Êraniya bi Amerîkane re. Îro dîs dixwaze li rejîmê vegere. Ev dewlet lîsk war nayê kirin. Tu nikar lîska bi Tirkar bikî û bi Rûsar bikî û bi Amerîkana ev dewlet in xwedî nufûz in, xwedî cêş in, xwedî îmkaniyat in. Em yanî em wek partî em ne li hember va dewletan e gem em lîsk. Em divê stratejîyak me wazih hebe Kurdê Sûrî. Kurdê Sûrî me ji roja yekem me got em şoreşa Sûrî re ne, me got Sûrî di bin sîha rejîmek diktator de ye. Kurd 50-60 salî zulm dîtin ji vê rejîma han, em jî divê bibin perçak ji vê şoreşa Sûrî guhertin em bixwazin rejîmek demokrat, rejîmek federal di hundirê Sûrî çê bibe. Lê wextê heger em Kurd li ser hev bana îro ew kesê dibêjin va şoreşa Sûrî hat şikenandin û hemî bû bisilman, destê wa kesa hebû gihiştin ev şoreş bê şikenandin. Eger Kurd ne yek bûn nisbetî şoreşê re. Em Kurd îro em xwe dixapînin wextê em dê hemî em bi şoreşa Sûrî re bûn. Na, em ne bi şo hinek ji me dijî şoreşa Sûrî bû. Ji roja yekem de, ji 2011 de ew dijî şoreşa Sûrî dişixulîne. Dê li menati herêmî din jî ê erebî Sûrî ew jî ê dijî şoreşê hebûn. Ji ber vî ya wê şoreş li paş ket. Ji ber yani îro wextê kesê demokratî û ilmanî dibê wela bisilman îro ew şoreşa Sûrî dimeşî û ket dest wan ji ber ku hemî sahê derketin ma destê wan de. Wek çilo îro xelk dibê wela we sahe ji PYD riştî we sahe ji PYD riştî wextê şoreşa Sûrî dest pê kir. Taban PYD bi qeweta selah qeweta çeka hiştik xelk baz din yani. Wextê wan destê alemê digirt û davê pişt hudûda Xelk nikar, xelk wê bên kuştin, alem wê bên kuştin, serkirdê Kurdî wê bên kuştin bi ser destê pê û xelk hatin kuştin yanî. Me dîtin. Kes ji me ne aciz e ji yekrêziya Kurdî. Em jî îro dixwazin PYD bi çi tiştê kevin çû û ez cahiz im ji mehkema re lê em ê ji nû di sefhak nû bi hevdûr vekin gelî Kurda werin ev derfet mayî dest me de em Li hev bikin em bibin yek wek xanim Esma Kerem kir lêsta me ev e em jî pê re. Rêkeftineke nû were kirin. Rêkeftinek nû cedî û ew rêkeftin dibe ew jî di bin siya dewletek mezin de be. Wela di sê rêkeftin me bi wan re kiriye li vir li Kurdistanê û cenabê serok hazir her sê jî hatin çû pêk bikin. Baş e xanim Esmehan hûn weke Tu weke endameke nûneratiya ENKS'ê bi nerîna te ENKS wê bersiva vê daxwazê bide wê hengavan bavêje ku dest bi danûstandina li gel rejîma Esed werê kirin bike? Li gor mu'teyatê ku wê bên kirin. Belê. Heger tevgera siyasî amadebûna xwe da û û tiştin hatin xuyanîkirin û amade ne ji guftûgoyê re em karibin nîqaş bikin, feradan wekî îro ê ku gelkî dijî Heme îtîfaqa kurdî disekine PYD'ê. Wextê ku PYD van kiryarê xwe bisekinîne û ji van teserufatê xwe vegere û tiştêk xerabiyek di serê meclisê dikirin û di serê miletê kurd dikirinin bisekinîne, em wê çaxê karin li ser tawlakê rûnên û em guftûgo bikin û em nîqaş bikin. Ji xwe projeya kurdî a yekem e, a sereke ye, divê di projeya xwe de a PYD'ê bixeyirîne, divê li ser projeya netewî bisekine û bibe xwedî jê re û bibe daxwaz jê re. Û ev partiyê din bi tevayî em giş li hevdû rûn ew wê çaxê dibi cihê nîqaşê, dibi cihê guftûgoyê, cihê ku em biryarê bidin yan na. Ji xwe em em ê binerin li gor tiştê ku li îro ro ser sahê heye. Eger em zanibin mafê miletê Kurd rejîm kare bide û bi demanat em karibin bikin heqê xwe. Di daxwazê de hatiye danûstandinên bêmerc. Mixabin. PYD ro dibêje bes PYD kîjan rojê bi kê re îtîfaq kiriye bi qeyd û yanî bi şert û merc. Bi ji roja ku desthilat ji destê rejîmê de bi dest girtiye bê qeyd û bê şert bi rejîmê re kir. Bê qeyd û bê şert bi Amerîkana re kir û menatiqê erebî heme DAIŞ'ê derxistin û xortê me û gêncê me û zarokê me heme giştik şehîd ketin bi hezara di ber me menatiqê ereba de û ewa ku çep û jê derketin Bi xwîna mile bi xortê me berase bê qeyd û şert bû. Bi bi rûsar kirin bê qeyd û şert. PYD ji roj roja xwe di destê xwe dixe destê xelkê bê qeyd û şert. Em wek miletê Kurd, em wek Encumena Kurdî em nikarin zarokê xwe û xwîna xwe û te'ba xwe bê qeyd û şert di îro ro wextê em wek milet tevgera siyasî em li hevdû bikin ser lîstakê, ser daxwazna, ser hereka Kurdî bi tevayî yek rêziyek çêbibe Û em binerin li gor mu'teyata heger ana wek ana min got Beşar kare mafê miletê Kurd bide bi demanata û bi destûra Sûrî de tesbît bike wê bibe cihê nîqaşê em karin biryarê bidin ya erê yan na. Bes wek wed'ê îro em dibînin. Tevlî vê opozisyona bi xirab û lawazî tê de heye û nebaşî tê de heye, bes em dibînin di rêya opozisyonê em karin mutemerê navdewletî hazir bibin. Em karin di bin demanatên navdewletî sibêk çareserîk di wed'ê Sûrî çêdibe em wek Kurd hazir bin mafê miletê Kurd bendek ji deha bi sê bend bi çar bend bi bê tesbîtkirin di bin demanatê duwelî çêtirtir e ku îro ro em herin îtîfaqekê bi Beşar re bikin û Beşar sibê li wê îtîfaqê veger û ya çareserî ne destê wî de bi dîsa em vegeriyan nuqta sifir em nema karin tişkî bihedînin. Ême em dibînin wek Encûmena Niştimanî Kurdî mafê miletê Kurd di nav çareseriya Sûrî bi tevayî de divê di bin demanatê duwelî de bin, di bin UN de bin, di bin Umam Mutehîda de bin, karibin mafê miletê Kurd bi çi bikin û hêviya me gişayî û daxwaza me gişayî yekrêziya mala Kurdî çêbibe lê wek hemû hûn zanin û ev kesê ku daxwaz jî dikin zanin bê kî dibe erqelet pêşiya yekrêziya mala Kurdî de û ev kesê ku îro ro ban dikin bi mutemerê da dawa kongrê navdewle kongrê netewî dikin Tişkî netewî di projeyê wan de tune ye. Wate gotina te danûstandinên ENKS wê bi merc bin û bi serperiştiya welatên navdewletî? Belê, a a dirust û rast ev e. Lê a yekem a ku ku ewil divê em ser bikin yekrêziya mala kurdî ye. Yekrêziya mala kurdî divê em li hev dû bikin, em bitefiqin ser lîstakê, ser daxwazinê ku em karibin çi daxwaz bikin ji vê rejîmê, eger ku me îtîfaq kir ku em karibin pê rûnê. Lê wek wed'ê îro em dibînin ebeden Tiştek destê rejîmê tune ye, mafê miletê Kurd divê di riya dewleta de be, bi demanatên navdewletî be. Baş. Mamoste Abdurehman zê dîsa vegerme ser gotina merc danûstandinên bê merc. Ev şert ango ev merc danîne ji danûstandinan re. Baş e ji ber çi ev merc berî heft salan nehate gotin û nehate danîn We xwe radestî rejîma Esed kiriba û bane dar û destê wê jî aliyên Kurdî da ku bêhtir ji xwîna dehên hezaran di ber Efrînê de ku hatine şehîdkirin bihatba parastin, di ber Minbicê de ku hate rizgarkirin bihatba parastin. Ji ber çi dîsan yanî cihê bi rastî jî cihê balkişandinê ye ku piştî ji Minbicê vekişehan jî hêz PYD got ku ew careke din amade ne. Ku eger pêwîstiya Minbicê bi rizgarkirinê hebî û kete bin destê terorîstan de, dîsan gencê Kurd û layê Kurd ber de bidê kuştin û rizgar bikê. Yanî ev siyaset pêşwext dizanê tê çê tê derkevê, pêşwext dizanê ku di zerermendî, pêşwext dizanê ku dixwîne Kurdan dirjênê bê bê beramber wergirtin. Ev bêmerc ji ber çi destpêka şoreşê de dema ku rejîmê daxwaz ji aliyên Kurdî kir, Jê re negotin em bê merc bi hemû şertên te daxwazên te razî ne, qebûl nekirin. Ji xwe problema esasî ev e, yanî a sereke ino eger bi vî rengê hamba bira tevgera kurdî jî yekem sal wek min got 2011 di û rejîmê xwest ji tevgera kurdî wê çêxê berî giş PYD'ê bixwaze û ji wan got divê hûn werin Şamê û ez we em li hev dû bikin. Tevgera Kurdî wê çaxê ji ber ku didît wek min got berî hinkî min got Kurda jî didît û tevgera Kurdî didî ev rejîma han 50-60 sal zulm û zordarî li miletê Sûrî bi tevayî dike û bi taybet miletê Kurd çênabit wê xiyanetê mebadi'ê xwer bike û tu miletê xwer bike û tu miletê Sûrî am jî bike û tu her xwe teslîmî nîzam bike û nîzam dîs xapa û hîla li xelkê bike. Belê. PYD mişkilayê esasî ev e û biryara menatiqê kurdî xist dest xwe û qewetê û çekê. Şer û ne şer xist ew biryar destê wê de ye. Ew biryarê dide wê şer bike wek çilo li Efrînê û li xeyrî Efrînê û ew biryar dicem wê ye ew kengî bixwaze şer rawestîne wek li Minbicê û li deverên din. Ew birî yanî silûkiya PYD'ê wek silûkiya ey rejîmek diktatorî teamul dike. Belê. Kesî nak şirîk ji xwe re yanî kes nekir şirîk ji xwe re û ka hûn çi dibêjin meselen em ê bînin na yanî nemûne tecriba Efrînê miletek miletê Kurd perçak ji Kurdistanê tu şêwir bi kesî Kurda nekirin û ka em çi bikin îro Tirk dixwazin êrîşî Efrîn bikin Û ew zanoxtê Tirk êrîşî Efrîn bike, bî mana wê Efrîn bê êşandin, miletê Efrîn wê bê êşandin. Û ew zanê inu wê ev ma yuseme cêş hur wê derbas bi, wê te'deyî li xelkê bikin. Çima nehat şêwra tevgera Kurdî nekir, nego hûn çi dibêjin? Û Tirka digo ez ji bo ji ber go PYD û ji ber go baskê PKK di Efrîn de ye ez êrîşî Efrîn dikim. Baş e mamoste Çima ew rê negirt li pêş Tirka û derneket? Ji bo çi îro ji Minbic derket? Çima wê her bi rejîmê îro wê dan û stendinê bik û bê şert û bê merc? Yani ev ev siyaset ji xwe ew siyaseta çewt a Kurd gihandin vê merhela îro. Baş e, ji ber çi di destpêka şoreşê de dema ku serokê rejîmê daxwaz ji tevgera Kurdî kir ku werine Şamê li gel wan rûnê û civînan encam bidin. Ji ber çi wî demî hûn razî nebûn bi wan civînan bes li gorî ku tê gotin cadeya Kurdî di bin fişara cadeya Kurdî de bi tenê hûn razî nebûn biçine Şamê. Rast rast ji bin cadeya Kurdî û hinek qenaat jî ê partîna hebû û çêna bi vê rejîma diktator ev rejîma Be'es çênabe em pêr bidûbistînin. Em xiyanetê mebadi'ê xwe dikin. Em 50 60 sal me gotî ev rejîm divê bê guhertin ne wek belkî me nedigot ino wela helwişêke nîzam û serê nîzam bes me digot texyîrek dîmqratî. Çilo tê herê li teyarê siyarê tê her cem û tê bêve em Kurd hatin ka tê çi bidin me. Nabî yanî ev di reya min de ew ew gav jî hatiba kirin mumkin dîs rejîm li me bizîviriya. Rejîm dîs mumkin li me bizîviriya. Rejîm îro yekî muarid xwe qebûl nake. Ji xwe ez ecêb dibînim wextê hinek dibê filan hatî Şamê muarid û filan Şamê hatî muarid çê nab muarid cem rejîmê di hundirê Şamê di jiyana xwe dike ew ne muarid e. Ew ne ew muaridê ku ez û te dibêjin. Ew muaridekî bî ku tensîq heyî di navbêna wî rejîmê heta vê lehwe çilo li Şam jiyana xwe dike. Heger muaridîn li cem rejîmê û Şam û jiyana xwe dikin manayê rejîm hatî guhertin. Ê nere ne rast e. Rejîm ji bo gotinekê xelkê bi asîdê dişewitîne. Çilo yanî muarid hatî û mufawedata dike û hîwarata dike û li Qamişlo û li derahan li derahan. Ev ne rast e. Lê rejîm gihayî astekê ew xwe dibîne îro ev serkeftinê eskerî leşgerî li herêmê mueyen kir ew xwe dibîne û xurt îro. Ew xurt û ew kare ji Kurda re dibe ya hûn ê bên mufawedata bikin ya ez ê eskeriyê mewdû hel bikim. Îden xwe dibîne xurt. Lê ew Kurdê ê zû bi lez dixwazin dan û stendinê bi rejîmê re hema wilo bikin ew xelet e ev şaş e. Dibe raiyek hebe dibe daminek hebe ji mesela dan û stendinê re. Wek hevala Esma Kerem kir dibe wed'ê me Kurdî tertîbek bê kirin em çi dixwazin programa me dan û stendina bi rejîmê re çi ye? Em wek Kurd yanî. Ya du da kî yê hîmayet kî demanê didê kî yê demanê bide ki tiştê em û rejîm li hev dû bikin û wê pêk bê. Kî wê demana han dide? Ew deman tê kê Meys Kirêdî wê demanê didime yanî. Ya Mehmûd Mer'î ya filan ev nikar vana demana heyata şexsî a şexsekî nikarin bidin. Wê a miletekî bidin yanî çênabe em doza gelê xwe û herêmê xwe teslîmî kes nabikin ne îşê wan kurdiyetê jî tune. Îro PYD xwezî PYD veger, xwezî PYD li kurdiyeta xwe veger û poşman bibû û îtîzarê ji miletê Kurd bike li ser ev tiştê hat kirin û ji encûmenê bike û ji partiyê Kurdî bike bê ez fene ez feşilîm ez dibînim zehmet e el we vegeriyam ka kerem kin em li hev dû bikin û em bi hev re bişoqin. Belê. Belkî rejîm wê çaxê mumkin e rejîm wê çaxê bê demanê duwelî jî mumkin e hesaba ji Kurdar bikin û Kurd tev giyan ser ev bû qewet e. Wê hesaba bike ne hindik in Kurd yanî. Belê. Bes na ez dibînim nû ne rav bû hemî munawerat in yanî. Nuqta vir de heye ez dixwazim ez Belê mamoste tewdîh kerem ka. bikim. PYD ku îro di vî wextê hanê de dixwaze bê qeyd û şert jî her bin rejîmê re bike ji xwe berê wek me got qeyd û şertê tune ne. Lê daxwazê rejîmê ê ku ji destpêka şoreşê de dest pê kir ji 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 PYDê xwest giş bi cî anî. Menatiqê Kurdî tev li vala kirin. Xort û qîz di hundirê Sûriyê de nehiştin, êg hatin kuştin û êg bera penaber bûn û êg behra de hatin kuştin û êg û ji ber wan reviyan. Bingeha a xwendinê di hundirê Sûriyê de nehiştin. Demografî bi tevayî xeyirandin. Ana meselen dibên demografiya Efrînê xeyirandin, ew a Kobanê nza a kû de hatiye xeyirandin. Xala dan îro ro em bibên îro Tirkî ketiye demografiya Efrînê dixeyirîn. Demografiya Qamişlo serê Kaniyê û Amûdê ji bo çi hatiye guhertin? Didinere serê malekê, malek Kurd di deh malê Erebî. Erebê Xumer e. PYD rîsala ku bi Beşar dabûye ji destpêka rejîmê a şoreşê de hemû bi cî anî, menatiqê Kurdî vala kirin û jiyana siyasî sekinandin û ehzabê siyasî û karê wan giştik bi zor dihêlin karê xwe bikin, ê ku dikir jî bi dizî dike yan bi kuştin û ya tê berra wan didin. Xort û qîz nehiştine û ji ya û heta pêwistiyê ê rojane çavê xelkê derdikeve heta xelk karibin wed'ê xwe bizebitînin dixwaze elata wek berê têxe menatiqê kurdî têxe bi destê rejîmê de. Tê wate ku dixwaze rejîmê deverên kurdî ra destê rejîma Esed bike wekû berê vê carê bi awayekî em bêjin şeklî ev danûstandine heye ku daxwaz kir rejîma Esed rûnê. Berê li Hesekê rejîm berê li Hesekê û li Qamişlo berê berê murabaatê emnî hene û cêşa rejîmê hîn heye menatiqa heye berê heye. Belê. Dixwaze em wek tevgera siyasî giştik şirîk bin bi vê cerîma hanê pê re. Eger ku PYD bixwesta bi rawekekî rêziya mala kurdî û kongirekî netewî çêke û em karibin ser daxwazekê wextê Efrînê te'delê hat û wextê ku dît erê wa tirk hatin û tevlî berî wê karî bû wek salfa ji Minbic hat kişandin karî bû ji Efrînê ji bikişiya bêyî ku nuqtak xwîna me kurda birijaya lê wilo neke bes piştî li te teng bû û te yî dizanin pê va wê here wê çaxê te bang kira tevgera siyasî te gota ka werin em ê çilo bikin ez xelitîm ez şaş bûm Min got qey qeweta min heye, qeweta min newlo gelkî derket. Ka birano, hevano em çi bikin ji bo miletê xwe, ji bo welatê me wêran nebe û xera nebe. Wê çaxê min ê bigota erê ji hisekî netewî ye, ji hisekî gi fi'len dixwaze miletê kurd edelê neye. Lê piştî vê xerakirinê, vê wêranê hatî çavê lê berê te day teslîmî rejîmê kirî ya ma te çi tê dihiştî, tu dixwaze ew bi menatiqê manî jî têxi bin destê rejîmê wek berê. Baş e, Xan Esmahan ji destpêka ango her serkirdeyekî ENKS'ê û aliyên kurdî yên din daxwaza yekrêziya namala kurdî dikin û heman daxwaz ya ku yekrêziya namala kurdî daxwaza her takekî kurdperwerê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew yekrêziya ku tu behs dikî herdem tê gotin yekrêziya namala kurdî te niha te behs kir ku pertewaz e û lawaz û zeîf e gelek. Ew yekrêzî Hengava yekê jê re çi ye em bêjin? Ne wê çawa bê kirin. Hengava yekê ji wê yekrêziya tu behsê re dikê. Da ku doza gelê Kurd, gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê were azadkirin, were rizgarkirin ji metirsiyên ku niha li ser hene. Bi rastî wek ew her du projeyê me yê ê ji hevdu cuda ê me û PYD'ê gelkî zehmet in. Belê. Ji ber ev proje ne yanî ne xîlafatin meselen ê demkî ne îro proje ne yanî proje a a netewî a tişkî netewî tê tune ye ev gelkî zehmet e. Lê gava yekem divê PYD'ê erdiyê çêke. Erdiyê çêke. Ev kiryarê ku îro rot heqê miletê Kurd bi tevayî dike û ê Encûmena Niştimanî Kurdî bi taybetî dike divê wan bi tevayî rawestîne, hepsiyê me berde, bihêle dawa ruxsa xelkê neke, me katibê me veke, ev kesê ku Abdurehman Apo ev çi ev ev dinya xerab bû û ne bedî bû, Fuad Îbrahîm şix çalakvanek bû ne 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 partîzanek jî par çalakvanek bû wî girtine bavê 6 zarokayî kes nizane bêcar ez nivîsayî li kûdekê yî. Heme miletê me giş tevayî gelek astengiya dibînin ji xwe divê PYD erdiyê çêke û bihêle xelk bi hurriyet teserruf bikin wê çaxê em karin bi hevdû rûnên û ji em ser xalê ê ê ê esasî em bitefiqin bi ser mafê miletê kurd ser çareseriya kurdî bê bi şeklî bê ser daxwazên metalibê kurdî bê wê çi bin wê çaxê em karibin hevdû rûnin tevlî bi sê çar rêkeftin çêbûn û a talî a dihokê heme tiştê wê diyar û xuyayî Bê me daxwaza çi kiriye û û û li ser nemze jî kirin lê mixabin xwe ji hemû rêkeftina dikişînin. A û û bi daxwaza yekem divê PYD lê vegerekê li xwe ji xwe çêke tevlî zehmet û ti lê vegera li xwe çênake jî. Bes em berdewam da em em bang dikin ser ragihandinê divê lê vegerekê ji xwe çêke van kiryarê xwe di heqê miletê Kurd û ê Encûmena Niştimanî Kurdî bisekinîne bes te'dê li xelkê bike û li projeya netewî Kurdî vegere û li yekrêziya mala Kurdî vegere heger gi dixwaze Bira em tişkî ji miletê Kurd bikin em karibin mafê miletê Kurd di destûra Sûrî nû de em biçespînin. Mamoste Ebdurehman gelek deng bilind dibin û dibêjin ku ji ber çi Rojavaya Kurdistanê ew tecrîbe li Herêma Kurdistanê heye li wê dî jî cih bi cih nakin. Bo nimûne her êrîşek di navbera êrîşek ji bo Kurdistanê tê dirustkirin di navbera Hewlêr û Bexda de li ser astê navdewletî ji wan re tê gotin li Bexda û Hewlêrê kêşe û êrîşên xwe çareser bikin. Her çenda rijêmên bihûrî yên ku Bexda, desthilatdariya Bexda kirine, bi sedan hezar Kurd kuştine, enfal kirine, kîmyabaran kirine, lê hingava herî dawî danûstandin, çareserî her li Bexda ye. Ev em bêjin tecrîba ku li vê dirê heye, ji ber çi li Rojavayê Kurdistanê jî nayê cihbicihkirin û çi ferq û cudayî di navbera wan de heye eger tu bidî xuyakirin? Ferq û cudayî pir e di navbêna vir û wir de. Belê. Li vir berî her tiştî projeya wan ê netewî eşkere û wadih e. Û sala heftê de îtîraf bûye mesela du millet du millet hene li Iraqê miletê Ereb û miletê Kurd wek du qewmiyê esasî ne û îtîraf hukm datî bûye Taban ew jî wek vê bi himeta pêşmerge û xwînrijandin. Û bi şoreşê çêbûne li vir û şoreşê ê wek vê rehmetiyê Berzaniyê nemir kiriye û cenabê serok berdewam kiriye ve proja wan xuya ye. Lem li li Kurdistana Sûrî em ne yek proje ne, ev îro êk xwe dikin hêzê sereke di hundirê Kurdistana Sûrî de proja me ne yek e. Û em wek tevgera kurdî a siyasî em tevgerek siyasî ne, em ne tevgerek leşgerî ne. Me ranekirî çek û me şer nekirî û tu çiyayê me jî tune ne û eskerê me û çiya û şerê rejîmê dike. Pirsa me we danûstandin dema ku têne kirin her li paytexta. Yanî halak tewazin tune di nabêna tevgera kurdî li Sûrî û mesela rejîma a li Şamê. Ew tewazin tune di danûstandinê de. Belê mamoste kerem ka. Tewazin tune yanî di nabêna her du hala de. Lê wextê Kurd li hev bana, wextê Kurd li hev bana, yan mesela Kurdistana Başûr cebha Kurdistanî çêbû, te nas kir cebha Kurdistanî hebû, partiyê sereke jî tê de bûn, partiyê biçûk jî tê de bûn, lê wek mişter got no proja wan yê netewî wadih bû, no Kurdistana Başûr, Kurdistana Iraqê xuyayî, cudayî û kuyê û îtîrafek Teqrîben duwelî dihat vê mesela kurdî li Kurdistana Iraqê. Em Kurdistana Sûrî îro êg ew mesela kurda ket dest wan sulte î wek bû emir waqi li ser kurda di riya rejîmê de PYD'ê yî û baskê PKK'ê yî. Wek bî awamirê xwe jî ji PKK'ê distîne ne ne kurdê Sûrî ew îdare dikin. Kurdê ji derva kurdê Sûrî îdare dikin û netewa û mesela proja wan jî ne projak netewî ye ew mesela tu zanî mesela biratiya gela û yanî tişkî xe û îro dest wan de ye. Wext gelek mir nema xan Esmehan dawîn pirsyar bi kurtî bersivan bide. Vegeran ji bo hembêza rijêma Esed çi wateyekê didê? Vegeran ji bo hembêza rijêma Esed çi wateyekê didê, çi manayekê didê? Maniya wê îro ro em dixwazin hîn em Em xwe dîsî têxin bin destê Beşar el Esed û em ti hêviyê me em zanin pê ti heqî nadime. Tiştek tiştek tê tune yê bi rastî. Em em ti hêviyê jê nabînin em. Mamosta Ebdurehman heman pirsyar, vegeran ji bo himêza rejîma Esed wateya wê çi ye? Em ez dibêm ê îro qewet destê wan de, hêz destê wan de eslan Esed derneketî ji menatiqê kurdî li Qamişlo heye, li Hesekê heye lê emelî ji bo bibe wek dibê li pêş dewletê dinyayê nû vay kurd em wan li hevdû kiriye me tu mişkile tune ev e. Lê xeletiyek tarîxî em xeletiyek tarîxî eger em bêy zeman hebiş heqê kurdar û destûra îro dewlet ew îdara wez'ê Sûrî dikin ne rejîmê û ne PYD'yê Ev ev proje esla bi ser nakeve ji ber ku dewlet ew îdara welat dikin, Amerîkan û Rûs û ê din dewletê herêmî ne. Belê. Û em wek encûmen di opozisyonê de ne, opozisyon jî xebat û karê wê siyasî ji bo Cinêvê, Cinêv û ew a helekê ji wed'ê rewşa Sûrî li wê bibîne û ew a heqîqî ye û ew a ku wê mafê Kurda li wir lazim em şer bikin. Me'reka me di Cinêvê Ne mesela bi danûstendina bi rejîmê û bê qeyd û bê şert ev. Belê temaşevan Nejat dawî de gelek spas ji bo mamosta Ebdurehman Şêxî endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û xanim Esmehan Dawûd endama Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku li gel min bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.